Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bername heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, pa roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan a. Bo yekê li vêrê giftugoyek bête kirin, çi ew giftugoya ya girêdayî bê bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo bi terxizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rûk em rabûyne mêvandariya mamosta û diktorê zor hêja, Diktor Kamêran Berwarî mamostayê zankoyê û çavdêrê siyasî. Babetê me yê ev rûke ane ya Xwedê dê girêdayî bîtin rewşa Bakurê Kurdistanê û Tirkiya giştî ve. Çi çêbû heta rewşa Bakurê Kurdistanê hosa dirêjî pê bête dan û hosa di vê aloziyê de vê em bêjîn xwîn rêtinê de bîtin. Boçî çend salekê di aramiyê hebûn li Tirkiya piştî hingî hosa xwîn rêtin diyar bû û û agirbest hate ragihandin. Heman dem de em dê behsê wê çendêkên ku ew parêzbendiya li ser parlemantarên HDP'ê û çend parlemantarên Tirk hatiye ragihandin çi radigehînîtin. Dê rewşa Tirkiya çi lê hêtin heker parêzbendî nema. Rewşa parlemanî dê çi lê hêtin digel parlemantara dema parêzbendî tête rakirin. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel diktorê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şên rêya wan jimara ew ên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewe hebîtin dê hête gingeşekirin. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev ro bo êvara badîne. Zor zor spas. Diktor wekî ku me berî vê gavê amaje pê kirî ku dibîtin çend sala Erdogan serok wezîrê Tirkiya bû, di wî demî jî de rewşa Tirkiya êkcar hosa xwînawî nebû, taybet li Bakurê Kurdistanê bijîn hosa xwînawî nebû, şerê hosa nebû. Çi çêbû ku bi êk car rewş bête qulipandin, xwîn bikevîte cadê, kuştin hebîtin, komkujî hebîtin ewa vê gavê çê dibît, mal wêrankirin û mal xirabkirin û talankirin li dîv da bêtin. Belê, bi navê Xwedê mezin û dilvan, silav bo bînerê te. Ez bawer im destpêkê hizr û bîr û bername û projeyê Erdoganî gihiştin bo kursîka û pileya êkê desthilatê li Tirkiya û bo vê çendê jî berî bêtet wezaretê de û berî pileyê bilind AKP'ê de wergirît, Ewropa xebat ji bo vê çendê dikir, taybetî di gel Kurda û gel layenê dî nêzîkbûnek çê dikir ku eger em bigihîne desthilatê em dê hemû pirsgirêkê teweb rêkê di aştiyane çareser keyn. Ji ber hindê rêkeka Mîkyavîllî Hêdî hêdî xwe bilind kir di nava hizbê siyasî de û di nava wan partiyê dînî de û heta gihiştiye AKP û dirustkirina AKP û AKP jî da xwe kiriye serokê hizbê û serokwezîr û paşî ji bo serokkomariyê du tiştê cuda li vê de hene. Tu bikarî bi rêka hizbekê, bi rêka mansibê xwe, bi rêka pile û payê xwe xizmeta gel û welatê xwe bikey. Ev e rast e, dirist e, rewa ye li hemî cîhanê. Mirov mafê her însanek ye, her mirovek ji me dikarîtin bixwînît, binvîsît, şehade bînît, xebatê bike, têkoşînê bike, di nava hizbê siyasî de bilind bibît. Armanca wê eger ew bît bi vê pêşketinê zêdetir baştir xizmeta gel û welatê xwe bike. Rêya duê ew e tu bihêy. Bi rêyeka Mîkyavîlî ser milêt xelkî, ser xwîna xelkî û destxwedaniyê ser milêt wan her wan xerq kêt avê da xendiqînî û tu bilind bibî heta tu digihiya pilayekê û piştî hingê hêzeka wisa tu peyda kê êdî tu kesekî beramberî xwe nebînî. Erdoganî ev rêya duê hilbijart û rêya êkê kire amrazek, wesîleyek ji bo hilbijartinê. Yanî di vê rê armanca serekî ya gihiştina Erdoganî sulte ye, desthilat e. Ev ca ewî destpêkê wisa hezir dike ku ew rêyeka nerm û rehet û hêdî hêdî digihîte wêrê. Bes dema dîtî nikarî opozisyonê ji Tirkiye ji nav bibet û nikarî biryarê di perlemanî di berjewendiya xwe de biguhorît û nikarî sîstemekê serokayetî çêket, êdî dest bi çilê kir, têkeliyek çêkir hem tundûtîjî hem jî demokrasiyet. Dawiyê de piştî wereqê wî hemî keşif bûyn, piştî perde ser siyaseta wî rabûy ku armanca wî ew e dewleteka serokayetî çêke di wê dewleta serokayî de ew bibîte kesê êkê û kesê xwedanbiryar û kesekî dî êdî Tirkiya de nemî taybetî di Tirkiya de opozisyon nemînî. Evroke perlemantarekê wan yê Ruhayê diaxift li ser Trt Kurdî, trt 6, ew baş tekîd li ser wê rê dikir ku li Tirkiya divêt yek kes deng hebîtin û ew kes çi bêjî divêt ew dewlet hemî eynê tiştî bêjît. Bi rastî jî ev rengê diktatoriyetê gelekê taze ye û Erdogan şiya bi demekê gelekê nêzîk. Çend komployekê navxweyî bigihîte vê qonaxa niha ew tê de. Zor can. Diktor cenabê te li destpêkê amaje bi hindê kir ku li ser hesêba hindek hizbên ayînî yan heta em bêjin bîrokeya ayînî gelek xelk li xwe kom kir. Boçî li ser hesêba ayînî xelk digihîte va pile û posta? Baş e dîmayê ev ê dê çi bêjîte wî kesî ew ê ku dengê xwe dayê. Dibîtin gelek ji civakê Tirkî jî ew hizira bû ayînê ku ev kese kesekî ayînperês e, ayînê xwedawendî, ayînê îslamê heta dawiyê ev e wî karî naket ew ê vê gavê kirî. Heta di nava civakê Tirkî jî de Piştrast im yanî xelk dilgiran e li va kiryarên vê gavê têne kirin çinku wekî ku cenabê te gotî bi rêka ayînî gehişte va pelên vê gavê. Ew ê çi bersivê bidene xelkî? Xwe rastiyeke heye her mirovekê xelkekî bînît îstiqlal ket am kar bînît bi rêkeka ne yasayî ne qanûnî ne exlaqî ne dînî ew tawanbar e û duriye minafiq e. Yanî bo nimûne Niha jinek neçar e, zarokê tu yê dê ji birsa mirin, tu neçar bikey karekî xirab digel bikî. Zarokek, malek mihtac in, tu zengîn î, tu dewlemend î, tu neçar bikey karekê ji quweta xwe zêde beramber bike, bi hindê tu nanekî bi tenê deyî. Mixabin, mixabin, mixabin zorbey ehzabêt îslamî, gelek kes jî di îslamê de navê îslamê, pîroziya îslamê, Qudsiyeta Pêxember, qudsiyeta Quranê ji bo hindek berjewendiyê xwe yê şexsî û hizbî bi kar tînin. Xelkekî bi rêkeka ne qanûnî ne şer'î wekû minafiq riyekê xwe nîşa xelkê diden ku ew rî wesa diyar dikin ku ev riyê rasteqîne yê Îslamê ye. Bes ew riyekê di rasteqîne yê rûykeşê yê Îslamê nîne û Îslama ya rast û dirist vedişêrin. Ev e, hatin bi navê dînî û bi navê îslamê û bi navê birayetiyê û bi navê aştiyê û bi navê azadiyê û bi navê wekheviyê û bi navê hemî gel û netewe û hemî milet ji tê kin û bi navê hindê refahiyetê çêkin, Hizbil Edale we Tenmiye, yanî ama yanî bo bo dadperweriyê ye, bo avakirinê ye, bo werarê ye, bo geşekirinê ye. Ev e bi vî dirûşmî hatin û ew xelkê birsî, ew xelkê raporît û ew xelkê bîr û bawerê tût paqij, sade ku mirovê di Xwedê ne, nêzîkî Xwedê ne, Nêzîkî îslamê ne gela bi sanahî xapandin û ev e jî rastiyek e divê taybetî kurd bizanin. Kurd du tişta jêk cuda kin. Ew diyaneta Xwedê gotî û ewa di Quranê de û ewa di hedîsa de ewa di şerîetê îslamî de ewa rast û dirist û resen ji xwe ew e ya melayê me yê dirist û bab û bapîrê me girtî û em dest jê bernade ew milkê me ye. Û em rêka ereb û tirk û farisa fêrî vê nebûyne. Berî ereb û tirk û faris bibine ummet, bibine netewe, bibine milet ev diyaneta me hebû. Me ser wextê Nuhê hebû, me ser wextê Îbrahîmê hebû, ev pêxemberê zuriyeta wî ku hemî hemî pêxemberêt rojhelatê navî ji zuriyeta wan kurd in ji Îbrahîmî ne me hebû û ev rûke jî me heye. Ji ber vê çendê Erdogan hat kirasê dînî kar îna ji bo meremêt xwe yê siyasî yê diktatoriyê, toraniyê, sinniyê, dînî û kesek ji vana xizmet nake çunku ew ne girêdayî îslamê ye. Ew girêdayî hindek dam û dezgehêt ewlekarî mixabiratiyê cîhanî ye. Zor can, em bîne ser Bakurê Kurdistanê. Bît evrûke li Herêma Kurdistanê jî hindek kes an jî em bêjîn hindek ji çavdêrên siyasî ew boçûne hebît heger Bakurê Kurdistanê milkeçî biryarên Erdoganî bît dê jiyana wa xweş bît, agirbest em bêjîn agir li ser serê wa dê hête rakirin, dê avahî çêbît, dê avedanî hebît, dê fêrbûn hebîtin. Dê edalet di Tirkiya de hebîtin. Cenabê te çi dibêjît? Hem bo em bêjîn vê boçûnê çend rast e? Heker Kurd li Bakur milkeçî biryarên Erdoganî bû, dê dinya li Bakur wekî ku tête gotin gotina mezin a dê bîte Şama Şerîf? Bêguman sedased pêçewaneyê wê dirist e. Kurda gelek rehetî jî dîtiye, Kurda gelek tenazul jî kirine, Kurda gelek dageran jî ji bo dewleta Osmanî kirine. Û ji bo Atatürkê eger hat û çû tiştekî hosa rast ba ev dîtin, ev nazarî, ev bîrdoze rast ba, ew kurdêt Îttihad û Tereqî ew ê dest kurdayetiya xwe û qewmiyeta xwe û welatparêziya xwe, neteweyeta xwe berday û çûy bi dîv Kemal Atatürkî ketîn û dewleta Tirkiye ya taze bû ava kirî ku sala 14 heta 23 dewletek, împeratoriyetek navê Tirka û Tirkiya nemabû û sala 23 dewletek bû ava kirî û kirî serok komarê wê. Û ew cilêt kurdî ve birînet perlemanî de û piştîngê der êxistîn û her ew perlemantar û ew reîs eşîr û ew serok û rêberêt kurda wan bi xwe li sêdarê dayn. Ew ê sala 25 ê li şorişa Şêx Seîdê Pîran sêdarê dayn. Ewa sala 46 ê li sêdarê dayn. Ewa li şorişa Agirî sêdarê dayn. Erê ma evana hemiya destpêkê şoreş kiribû, hemiya rêkêd aştiyê, bi rêkêd birayîniyê, bi rêkêd dînî, eve hemî hatine xapandinê bi navê dînî. Tiştê ferq evroke ew e Kurd êdî li Bakurê Kurdistanê. Ew Kurdê ser fikr û felsefa birêz Serok Apo bi rê ve çûyn û ser fikr û felsefa pkk û KCK bi rê ve çûyn, eve nahêne xapandinê. Ji xwe mişkîla Tirkiya Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê eve ye, êdî neşêt find û fêla li van Kurda bike. Çimku ev Kurde Kurdekê hişyar e, Kurdekê zana ye, Kurdekê rewşenbîr e, di rastiya hebûna xwe û ya Erdoganî û ya hemiyê digihît û dikarî biryar bidet. Evan Kurda çarenivîsiyê xwe neêxistê li pêd Erdogan û akp û Fethullahiya û kê û kê û kê de. Yanî berî pisyar ew e, yanî ew biraderê tu we dibêjin, erê berî îlana şerî bikin, berî YPS durist bibît, erê berî pkk durist bibît, ma wan Kurda hemiya bi rêkêt aştî daxwaz nedikir, erê. Wextê pkk sala 78ê durist bû heta 84ê ma bi rêkêt aştî daxwaz nedikir, belê. Baş e çima heqê wan nedayê? Ew jî hemî çi ne? Ji noqteyekê hir ve. Ev e 10-12 cara agirbest şeklayî hate vekirinê ser daxwaza Amerîka, ser daxwaza Yekêtiya Ewropa, ser daxwaziya Berêz Mam Celal, Berêz Kak Mesûd Barzanî, ser daxwaza van hemiya çend car agirbest kir, ser daxwaza wan hêzêt gerîla ji Bakur vekêşan hatine Başûrî, ser daxwaza van çend koro semînar, ser daxwaza van sê çar gropêt gerîla ji Mexmûrê, ji Bakur, ji Tirkiya, ji gerîlayê çekê xwe dana çûn xwe teslîmî Tirkiya kir, hemî tiştek ceribandine. Ser daxwaza van dewleta van hêzêt navxweyî wê herêmî wê cîhanî çend cara civîn çêbûn, li Îmralî çêbûn, derveyê Yunan çêbûn, gel MİTê çêbûn, gel misteşarê wê çêbûn, gel serokwezîrê çêbûn, gel Erdogan çêbûn. Çend cara şandêt HDP û BDP û yê dîl gel Erdogan û serokwezîrê wan rîniştine xarê. Belê eve hemî kî ve çûn? Eve hemî prosesa aştiyê ye. Kurd evê deqîqeyê jî digel aştiyê ne. Çima? Ji ber ku dîtina Kurda xwînrêtin tawan e. Xwînrêtin li dev Kurda tawan e. Bes heker hat li navbeyna mirov rezîl bijît û bêkiramet bijît, teslîmî dijmin bibît yan bimrît, bêguman ez ez jî bim, ez ê rêka mirinê hilbijêrim. Ji ber ku her du en her du rêk her mirin in. Bes rêkek mirineka bi serbilindiya bi şerafe, rêkek jî mirineka mirî hetmî ye ya te bivêt nevêt e, bes bêşerefî jî tê de heye. Ji ber vê çendê Erdoganî divêtin Kurdêt wekî xwe dirust biket. Kurdêt wî wekî kî ne? Ew 76 perlemantarêt AKP heke rast bin, lew ferazna girîman BDP an HDP nûneriya Kurda naket. Erê ma ew perlemantarêt gel Erdogan ew ê berî ev hizbe biçitet perlemanî da, bejî berî HDP biçitet perlemanî da, berî hingê 10 kursî û 15 kursî û 30 kursiya bînin. Ma ev hemî gel Erdogan nebûn? Erê ma wan şerê Erdoganî û dewleta Tirkiya kiribû? Erê wê rojekê roja ewana bê emriya Erdogan û dewleta Tirkiya kiribû? Bêguman ne. Erê ew şiyan mîtreka axê jî bo Kurdistanê rizgar ken? Erê ew şiyan ma biçûktirîn mafê Kurda jî li Tirkiya desteber ken? Erê ew şiyan biçûktirîn biryara perlemanê Tirkiya derbixin? Erê ew şiyan biçûktirîn peywendî navbeyna Kurdê Bakur û Başûr û Rojhelat û Rojava dirust ken? Erê ew şiyan Tema we bikin we dema êk li Brahîm Xelîl re derbas bît, kiçek navê wê Kurdistan bît, li wê rê nehête girtin. Erê ew şiyan nexşeyekê Kurdistanê Tirkiya re derbas kin? Bêguman ne. Mana wê ew Kurdê digel Erdogan Kurdêt mirî ne. Û Erdogan digel Kurdêt miriye û dijî Kurdê zînge. Erdogan û Tirkiya dibêje ev e dirûşmekê dewleta Tirkiye ye, dibêjin Kurdê herî baş Kurdê miriye. Ev e dirûşmê dewleta Tirkiye ye, ji bê jî heta nû kevce. Madem Kurdê herî baş Kurdê mirî bît, em jî wekû Kurd, wekû Hereketa Rizgarî Xwaza Kurdê her çar partî Kurdistanê divêt em piştevaniyê li HDP û proje û bîr û bawer û bernamê tê bikeyn û em jî bêjîn Tirkiye herî baş ew e, Tirkiye di qebrî de. Zor can. Doktor em dê va peywendiya wergîn vegerîne. Belê. Kak Mihemed êvar baş. Êvaro baş başî bira bare. Serçavên min kak Mihemed. Dengê kak Mihemed Wezek ko başî. Serçavên min zor spas. Wallahi em pirsiyanekim le heye li mîwane Kemal. Belê. Bo hikûmetî herê bo hikûmetî herêmî Kurdistan be cewab naye dîfaa naka la Kurdî la Kurdî ba ewa Kurdî Turkiya yanî bo wan Kurdî بۆ ئێمە وەکی ئێمە کوردین ئەوانە بۆ تەیارە لێیان دەدا تەیارە لە قەندیل دەدا لە. لە ئامێدی دەدا بۆ حکومەتی هەرێم هیچ بە جواب نایە هەر نا هەر باسیشی ناکا لە ئیخبار هەر باس ناکا بلێ هەلیکۆپتەر لێمان دەدا ئەوە دەدا بۆ لازمە ئێمە دیفاع لە مەسعود بارزانی ئەم جار دێ هەر پارچەی هەر چوار پارچەی کوردستان یەکە ئەوها یەکە ئێمە دەبێت دیفاع لە کوردی تورکیا بکەین چونکە کوردن وەکی ئێمە. هیچ فەرق نیە جا هیوادارم پرسیارەکەم جواب داتەوە زۆر مەمنونم. زۆر زۆر سوپاس کاک محمد. کاک عبداللە ئێڤار باش. ئێڤار باش چاوانی؟ سەرچاوت من فەرموو برا. بەلێ پرسیارەتنا مێڤانێ تە دکەم. زۆر زۆر سوپاس فەرموو برا. بەلێ من دو پرسیار پێ هەنە. کەرەم کە. بەلێ سەبارەت ڕەوشا تورکیا کوردستانە باکور ئەگەر ئەگەر ئەف گرژی و ئاڵوزیە بەردەوام بیتن لە کوردستانە باکور ئەرێ ئەف گرژی و ئاڵوزیە نایەتە ڤەر گواستن بۆ ناو تورک بخو؟ ئەف شەڕ کوشتنە بەلێ. و پرسیارە دوێ ژی بوچی جەدە کوردی لە کوردستان عێراق دا بێدەنگە هاتونە کە کەسێک پشتەوانی خو دیار نەکەت خەم خو یا خو دیار نەکەت بەرامبەر کوردستان تورکیە چونکە ئەو ژی هەر کوردن وەکی مە بوچی هاتونە کە ئەم جەدە کوردیە بێدەنگە. زۆر زۆر سوپاس بوو تە کاک عەبدولا. مە پەیوەندیەک هەیە هەڤاڵان؟ مە پەیوەندی هەیە هەڤاڵان؟ کاک محەمەد ئێوار باش. کاک محمد کەرەم کە. سەرچاوت من فەرموو. ئەی وەڵا من پرسیارەکە مەسەلەکی کوردی بی ئێکە دەسکی بڤری نەک داری بس ئیزا وەڵا داری نینە. بەلێ. ئەگەر ئەم خوا نەبن دەستێ دژمنی. بەلێ. دژمن نەشت نەشت زەفەرێ مە بن. بەلێ بەلێ. یە دروست ئەیە ئەم دەستێ کوردی بگرین ئەم. بەلێ. خوا بکین ئێکرێزیە خوا بپارێزین تا بشێن زەفەرێ دژمنێ خوا ژی. بەلێ. هەستیم و زۆر سوپاسیان مێوانی تە بکەم. خێرت ناوی بکەم. زۆر سوپاس. ئەس مەمنونێتەمە زۆر زۆر سوپاس. کاک محەمەدت بێژیتن هەر هەمان دەمدا هەردوو کاک محەمەد کاک محەمەد ئەوی ئەولی و یە دیمایژی و کاک عەبدولاژی هەمی ئەولەن تەکەزیل هەندێ دکەن بۆچی هەرێما کوردستانێ حکوومەتە هەرێما کوردستانێ یا بێ هەڵویستە سەبارەت چ تۆپباران کرنا دەڤەرێن کوردی یێن هەرێما کوردستانێ ئێکەم ئەم بژێن تۆپباران کرنا باکوورێ کوردستانێ و کوشتنا زارۆک و ژن و گەنج و پیر و حەتا داویێ خراب کرنا ماڵ و نەهێلانا تاخا کو حەتا گاڤا دژی مە ڕاگەهاندنێ دا دیت یەعنی خەلک نزانیت کیشکە ماڵاوی کیشک بوو. هندە هەڕفاندی خەلک نزانید ماڵاوی کیشک بوو چیتە وێرێ هەمی کافلن دیل کیرێ زانید کیش فرع بوو چیتە ماڵاوی جیرانی وی کیش بوو کەس نانید بۆچی حکومەتە هەرێما کوردستان یا بێدەنگە یان ژی جەنابێتە دبینید کو نەیا بێدەنگە و هەڵویست ژی هەنە. باوەر کەم باشوورێ کوردستانێ هەڵوێستێ جەماوەری هەنە و یەت حکومەتێ هەنە و یە پارتی سیاسی هەنە بەس bi giştî li Başûrê Kurdistanê hîç helwêstek li Başûrê Kurdistanê astê berpirsiyariya wijdanî, exlaqî, dînî, neteweyî, însanî, mirovayetî nîne. Eger çi ne? Eger çi ne? Eger berjewendiyet kesî ne, berjewendiyet hizbî ne, berjewendiyet aborî ne û bêguman ev berjewendiye jî rojane ne, demkî ne, wextî ne. Û li paşerojê jî em dê xiramet an tewîza Baca vê çendî deyn. baca vê vê bêdengiyê deyn. Ji ber ku dema birayekê te tête girtinê, kuştinê û serjêkirinê û li ber darê sêdarê bî, tu li wî birayî nebî xudan, bêguman dê dûra te jî hêt. Bêguman dê dûra te hêt. Ev e ev e tiştekê sedased e. Hemû siyasetmedarêd Kurd, hemû serkirdeyêd Kurd berî niha hemî gihiştine wê qenaetê, wê rastiyê ku heta Bakurê Kurdistanê azad û rizgar nebît, Parçê dî azad û rizgar ji bin nikarin xwe ragirin. Ev e re'ya Mala Mistefayê bûye, ev e re'ya Îbrahîm Ehmedî bûye, ev e re'ya Mam Celalî bûye. Dîtina hemiya min gelek serkirde ew ê min jî dîtîn, hemî nûke jî di wextê xwe jî de nota çarê gel Mam Celalî em carekê rûniştîm dîr û dirêj du sê saeta ew ew behs kir. Gotî giranahiya Kurda li Bakurê Kurdistanê ye. Mecalê heyî gelek bêne kuştinê, gelek qurbanî jî dan, bes ew ê dimînin jî dê têra hendê hen îdara dewletê bikin. Îcar li vê rê ev bêdengiye yekem car bi rastî em mixabinî ve dibêjin tiştek nîne li Başûrê Kurdistanê bi navê şer'iyet, bi navê hikûmet, bi navê perleman, bi navê qanûn, bi navê dewlet. Me nînin ev tiştekî Nexê nînin. Manê dema te serokê perlemanî virekê re malawî, dewa perleman asayî kar û barê xwe neket, dema perleman têk çû otomatîk hikûmetê şer'iyet namînî. Wextê Serokê Herêmê demê wî ser ve çû, çareseriyek bû nedît an demê Berêz Mesûd Barzanî bi şêweyekî bi şêwa bi yasayekê bi dirêj bikin û biryarek derkevîtin her mahla wî stî mewzû kursîk maval e. Eger serokê çend wezîr te derê xistin çûna mala xwe bi biryareka şexsî an ya hizbî an ya takrew an ya mekteb siyasekê çi çareserî ji bo nehatine kirinê. Eger perlemantan herekî li cihê xwe li mala xwe rûnişte xarê çendîn meha kombûn nebû serokê perlemanî nikarît bête di perlemanî de dewam biket. Vê gavê şer'iyet û qanûn û nîzam û sîstem namînin. Wextê sîstem û qanûn û nîzam nema gavê herekê bi keyfa xwe şol diket, qirar û biryar û hemî tişt bine mîzacî. Bine bine şexsî bîne herekî li dîvgê welê xwe kar diket. Ji ber hindê jî me tirsiyeka mezin ser Başûrê Kurdistanê heye. Paşeroja Bakurê Kurdistanê ya Rojavayê Kurdistanê bi dîtina min geleş ya Başûrê Kurdistanê rohn û geş û zelaltir e û divêt em vê rastiyê jî baş bizanîn û em hemî jî pêk ve yanî dest nav dest û hêdî hêdî harîkariyê êkûdi bikîn ev rewşa Başûrê Kurdistanê dirist bibîtin. Bêdengiya Başûrê Kurdistanê Li astê vî astî ku rojane kiramet û serweriya Başûrê Kurdistanê pê tête pêşêlkirin, firokê Tirkiya her cihê bivêtin tête bimbarankirin, leşkerê Tirkiya giheştiye her kolanekê, her malekê, li her devyerekî, baregayê mîta wan li her cihekî hene, hêzê wan ê taybet li her cihekî li Başûrê Kurdistanê têne xuyakirin û dîtin. Îdareya wan xwe bi ser yanî medresa da li cihê dî, rawza da li kulya li cihê dî hebûna Tirkiya li her cihekî heye. Bêguman ev e haletekê asayî nîne. Bo çunku te dewleta xwe teslîmî Tirka kiriye. Metirsiya hindê ser me heye ku em bûyne dardestê wekî kak Mihemed bîjtin heger em nebîne dardestê kesekî kes neşête me yanî Tu dibînî em evrûke bûyne dar Belê kak destê we. Mihemed sedased rast bêje ewa mesela îna deskê bivirî eger nejdarê bî darê riza weladarînê rast e yanî enî nimûne çawa yanî eger vê gavê bo nimûne em hêzê li başûrê Kurdistanê bizavek bête kirinê yanî ev yekêtî û yekgirtina nabeyna goran û yekêtî hatiye kirinê bo nimûne Partî Demokratî Kurdistan destxweşiyê lê biket pêşwaziyê lê biket ev sê hizbe jî nêzîkî êk bin hizbê dî jî hêdî hêdî nêzîkî bikin ew partiyê ne Ne tu yê yekîtiyê de bin nêzîkî yekîtî û yekdengî û yekrêzî li ser hisêba miletî nebî li ser bo avedankirinê pêşkeftinê bît gelek baş e. Gelek asayî ye em dikarîn eger îrade hebît eger ev hizb helke hez bikin. Berî çend roja jî civîna me li Brukselê hebû 15 û 16 yê meha gulanê bi bîrhatina Sykes Pîko êk ji wan biryara ji wan daxwaza ew bû Daxwaz, yanî pîrozbahiya Yekêtî û Goran hate kirinê ser yekgirtina wan. Daxwaz hate kirinê Partî Demokratî Kurdistan û pkk peywendiyê wan asayî bibin û gelek rûyne xwarê xwe ev e çareznivîsê me ew êdî di vê rê de ye. Yanî zor zor rewa ye û tebîî ye û dirist e jî em dikarîn ew ew mecal heye Yekêtî û Partî û pkk û hemî hizbê siyasî li Kurdistanê bi hev re li goreyî programekî, bernameyekî û siyasetekî û îstratîjekê kar bikin, di heman dem de peywendî li gel Tirkiye jî hebin, gel Sûriye û Iraqê û Îranê jî hebin, gel Ewropa li gel Emrîka jî hebin. Bes giring ew e, çi hizb û hêz û layenên siyasî ji bo çi dijmin û dagîrkerê li Kurdistanê nebine dardest, nebine piştevan, nebine harîkar û parê vê parçê bo parça dî, parê vê Leşkirê vê parçê bo leşkirê dî an parîkariya madî û me'newî ya vê parçê bo parça dî em bi zava rizgarî xaza kurdî ji nav nebeyn û lawaz nekeyn ev e nahête qebûlkirinê weko dî em dikarîn Tirkiya karêt mezin bikeyn weko başûr. Zor can e. Gelek cara dibînî peqîn li cihên cuda cuda yên bajêrên em bijîn Tirkiya rûy din. Tu bînî ev e kêşa Bakûr e. Ew kêşa ku li Bakûr hatiye em bijîn xuliqandin Hêdî hêdî ya xwe digihînte nav bajêr û bajêrkên Tirkiya de dê kêşe em bêjîn hosa yan mezintir mînîtin. Ez bawer dikim eger zihniyet û eqiliyet eve bît ewa Erdogan ser diçît. Çunku Erdogan giheştiye qonaxa hêstiriya. Ew mirovê hêstiriya digirît deh deqîqaka gelek xweş mirov in, deh deqa di ji dirinde ne û deh deqa jî tirsin, deh deqa jî dikarin biryara dem hezareha mirova bigirin û bikujin. Ev qonaxa hêstiriya bo serkirdeya pir metirsîdar e. Çunku dikare yanî karesatêt mezin dîv xwe rabînît. Ev karesatêt mezin bi rastî ne bo kurdan e. Çawa vê gavê biryar tête dan 150 perlemantara mafê destlênedanê jê bête standinê, çawa biryar bête danê bajêra ser nexşeyê raket, çawa biryar bête danê çekê fisforî û yê kîmyawî yê qedexekirî bajêra ser hawelatiyê dixwe bi kar bînî, Çawa biryar tê de danê 100 teyare 80 teyare pêk ve rabin û gunda û qesifke me dikin û gunda teyare li gund û bajêrê dixwe bide. Bêguman ev e qonaxeka pir metirsîdar e. Bawera me yanî eger Tirkiya bi eqlane kar neket û hêdî hêdî vê rewşê asayî neket, nezivirite ve bo Îmralî û bo Qendîl û bo KCK û bo PKK, ew pêk ve hevkariyekê nekin û heta partiyê siyasî li Başûr jî dikarin bibine terefekê xêrê, Emrîka û Ewropa jî dikarîtin bibine terefekê xêrê, Brîtanya, Rûsya dişên navbijîvaniyê, berevaniyê bikin. Eger eve nebû, Yanî çawa nihe Tirkiye nêzîkî 70 milyara salê ji seyrana û geştyariyê xusaret e, ez dibînim van du sê mehê tê de ew jî namînîtin û Tirkiye dibîte agir. Nihe ji xwe şer hemî Tirkiye heye bes ew maye li aliyê Kurdî kontrola şerê wan destê wan daye hêjta. Bes aliyê dewletê vê gavê bê kontrol kar diket û xelkê Li gorey pakêca ewlekariyê ewa bar derê xistî, her kesek serbest e çi diket û kê dikujît û kê digirîtin. Bêguman em pêşbînî dikeyn Tirkiya, bajêrê Tirkiya hemî wekî Amedê, wekî Şernexê lê bên eger hatu çû Tirkiya nevegerî ser mêza danûstandin. Zor can. Em dê va peywendiyê wergîn diktor vegerîne be. Elo êvar baş. Kak Hesen êvar baş. Êvar baş kak Hesen. Kak Bulbul çawa ne baş î? Serçavên min zor spas. Fermo bira. Em destxweşiya hevalê te dikin. Zor zor spas. Rastî hevalê te doktorî kê min nav me da. Belê. Xwezî çawa zelamê cihekî Kurdistanê hevan sebaret Bakoya xiste ban û ev rewşa siyasî da şirove kir û Belê. ev êka ja min dibînin. Belê. Belê, ev weke min dibîne Herêma Kurdistanê Tirikê Tirkayê Çiyayê me di gundê me tu baran kir te tîne daxivit helwîstekî cidî nîne kes. Belê. Yanî helwîstê Doktor Kamîranî rastî bi tebayet Bakur rewşekî nayê şirove kir. Belê. Yanî heger bizanî be destdana Davutoglu ji wila şirove kir ka çima wan bîn dest destkarkêşana wî wê de terefê. Belê. Zor zor spas ez barê me ve pisyareka. Ama hala ve zî Doktor Bilbil. Belê ez memnûnê te me zor zor spas serçav min eve pisyareka taybete bîtin Doktor wextekî dî da bersiv de çimku eve taybete bi cenabê wî ve. Kak Cûtyar êvar baş. Kak Cûtyar. Kak Cûtyar nema digel me. Alo. Kak Cûtyar êvar baş. Êvar baş tu çawanî baş î? Serçavêd min zor zor spas. Fermo mamosta. Xêrhatina doktorî dikem xêr bê te çawa? Zor zor spas serçavêd min. Walla min pisyarek hebû hem yek ji cewabê li doktorî û pisyareka di jî dîrî cewabê dî wî bersiva xwe de gotî helwîstên hikûmetê hikûmetê û xelkî û ehzaba helwîst bûne. Min diya doktorî bo min diyar kir ku hikûmetê çi helwîst hebûne beramber van pêşîlkirinên Tirkiya ser axa Herêma Kurdistanê. Kak Zülfiyar hîç helwîst nebûye. Qedera min pisyarek te pêştir lê kir ez cewab beda. Min pisyarek gadiya hey Doktor Kamîranî çi bersiv wan wan Kurdên Başûr heye dibêjin PKK bila biçîtin Bakurî şerî bikitin PKK li ser axa axa biçîte Bakurî esil ser axa Başûrî nemî biçîte Bakurî şerî bikitin û wê parçeka anku bajêrkekî bajêrkên Bakur rizgar bikitin wî çi gotin heye bo evan kesa. Memnûnê cenabê te me zor zor spas. Ez barê me diktor te behsê hindê kir ku helwîstên hikûmetê sebaret topbarankirina gund û em bijîn deverên cuda cuda yên Herêma Kurdistanê lê heger tu ronkirinekê bo kak Cûtyarî bidey tenê sebaret wê pisyarî. Zanî çawa helwêstê kesa hene yê hindek dezgehê îlamê yê hizba hene bes ave têra naket yanî çawa têra naket divêtin bo nimûne teyareka Rosî hat çend saniyeka hate ser hudûdê Tirkiye çi lê kir ê xist. Bes erê em li Başûr em beşekîn heta Ewrope nehiya yasayî ve ji Iraqê û Iraq dewleteke serweriya xwe heye. Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê li vêrê ye serweriya xwe heye. Ev serweriye çi ye? Ev serweriye xwîna şehîdê me ye. Dema êk têt pistalê xwe yê bi xwîn înte ser axa Kurdistanê, dema êk têt rojane gund û bajêrê me li dewrûberê Dihukê û Hewlêrê qeza û nehiyê me bordûman diket, ew wê gavê me bê kiramet diket, me bê rûmet diket, serweriya me têk didet. Serweriya me ya ne ya siyasî û ne ya hizbî û ne ya şexsî û ne ya dewletê û ne ya herêmê namînîtin. Serweriya ax û welatên me namînît, serwestiya destkeftiyên me namînît, qudsiyet namînît. Evê nebûna qudsiyetê pêwîst e beramberî wê berkar hebî, redfel hebî, kardanawe hebî. Kardanawe çi ye? Divê rojane ev pêşêlkariyê dewletê Tirka bêne tomarkirinê li mehkemê Duhokê, li mehkema Hewlêrê, li mehkema Silêmaniyê, li mehkema Temîzê ya Herêma Kurdistanê. Rojane ev pêşêlkariya bibine raport û bo mehkema Bexda biçin. Rojane ev pêşêlkariya hemî biçine mehkema Lahayî, biçine Holanda li cihê dî li mehkemê navneteweyî. Bo, ji ber ku da bizanin dewleta Tirkiya dewleteka tawanbar e, dewleteke zêdegaviya li ser axa Herêma Kurdistanê diket. Eger hat û çû ev hemî pêşêlkariya hatine kirinê û tu yê bêdeng bûy, mana wê tu yê razî li ser wê pêşêlkariyê. Ca wextê tu yê razî pêşwexte îtîfaqek heye, tiştek heye an jî tu newêrî. Eke te îtîfaq heye nayê te qebûlkirinê çunku tu nikarî bêyî gelê xwe, bêyî welatê xwe, bêyî hikmeta xwe, bêyî perlemanê xwe îtîfaqekê bikey. Eger tu newêrî jî her kesek ji me berpirs bît. Pêwîst e ji wê rê rabît êkê dî bête cihê wî helwêst wergirîtin. Ji ber ku bêdengbûn beramber pêşêlkirina gel û welat û serweriya vî axî hema ew darê hatîne sotinê ji 91 were yê di Kurdistanê di van 26 sala de eger em wan binê dara û tiraşa li ser hikmeta Tirkiya hisêb kên kitkite dema emrê darekê kezanekê yê hezar sal 1200 sal tête sotinê eger tu li dîv pêwerê cîhanî wê tewîza wê ji Tirka wergirî du dewleta Tirkiya jî xirê bifiroşî heqê wan agira nadet ew ê ew ê Kurdistanê ve 26 sal. Ew zarokê hatine kuştinê, ew jinê hatine kuştinê, ew menteqê, ew deverê hatine wêrankirinê bêguman ev e mafekê me ye. Zor can. Doktor, tête gotin, ca da başûrê Kurdistanê de zorbeyê cara tête gotin û tête guhlîbûn ku pkk bila biçîte bakûrê Kurdistanê gundek yan her çi nebîtin gundkek, bostek bila ji bakûrê Kurdistanê azad ket, paşî bila bête başûrê Kurdistanê û va çiyaya bîtin. Bila ji va çiyaya derkevît, egerê sodna vê kezana ku cenabê te dibêjîtin, bêjin ew e ku pkk li va çiyaya lewma topbarana Tirkî ya berdewam e. Em ê bersivê ji cenabê te wergirîn piştî vê navbirê. Tamam. Gel me bin bîneran piştî navbirê. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bo temamiyê. Kerem ke doktor. Zanî dîtina min ev boçûne boçûneka gelek sade û sawîlkane ye. Ew ê di van pisyara dikin û ew mirov ew in ew ê çi ji dinyayê û siyasetê nezanin bi rastî û ne tarîxa Kurda zanin, ne tarîxa şoreşê Kurdî zanin, ne jî tiştekî şerê gel dizanin, ne jî şerê şoreşgêrî dizanin. Çima? Ji ber ku her miletek, her welatek dema şoreşê diket, pêwîstiya wî dewr û bere heye, pêwîstiya wî bi cîhanê heye. Êdî Fidel Castro şoreş kir, welatê xwe de nekir û çû hate ve. Şoreşa Îlonê û Gulanê eger em wergirîn, yanî şoreşa Îlonê hemiyê 61ê û heta sala 79ê jî Îlon û Gulan her du bargayên melkî vebûn. Ne ser banê heyvê bûn, ne ser banê merîxê bûn. Her li Kumatey bûn, li Hekarya bûn, û li Kerec bûn, û li Rajan bûn, û li Tehran bûn. Û li Sûrî jî hemî saha meydana me bû, Tirkiya jî meydana me bû, Îran jî meydana me bû û li Ewropa jî çi dewlet nebûn, yanî ew ê em şiyan biçînê xwest bi taybetî Nemsa û cihê dî me hebûna xwe lê hebû. Çimku eger em neçibayne van dewleta ê pêdiviye em yan li hewa mabay yan jî me quweteka sihirî heba me xwe veşartiba û alîkarî kiriba kesê em nedîtiban ew jî zehmet bû. Li vê rê mesela PKK cuda ye. Yani em nûke wekû nirxandinekê dikin em bergiriyê ji vê hizbê hizba din nake em rewşê dinirxînî. PKK hizbe negotiye Partiya Karkerê Kurdistanê ya Amedê an ya Bakur. Partiya Karkerê Kurdistanê di fikr û felsefa xwe de cîhanî ye. Di bernameyê xwe de herêmiye cîhaniye. Di aydolojiya xwe de herêmiye cîhaniye. Ew ji bo gundekî, herêmekê kar nakin. Ew ji bo Kurdistana mezin kar dike. Ji ber hindê meydana xebata wan ya siyasî, ya diplomasî, ya leşkirî, ya aborî, ya çandî, ya hunerî, ya rêkxistinî hemû Kurdistan e û Ewropa û cîhan e. Heger tu evrike biçî Ewropa, pkk li her bajarekî dewlet e. Her dewletekê dewlet e. Pkk li Efrîqya hemiyê heye. Pkk li Australya heye. Pkk li Emrîka Bakur û ya Başûr heye. Pkk Şiyabanê bigire heta vêrê heta tu tê çiyê Mexrîb heye. Yanî eger temaşe bikê hereketeka cîhanî ye. Hereketeka cîhanî ye li ser fikir û felsefe û dîtin û bername û îstratîceteka taze. Û ji xwe eve ye wekirî ku 36 dewletê dinyayê kom bibin sala 98ê û 99ê û komployekê li ser Abdullah Ocalan bikin û 18 sal e di zîndana Îmralî de yê tewîz û xiramet û qurbaniya helwêstê di xwe detin bo bergirîkirin ji vê fikrê vê felsefê. PKK di şer de li Bakurê Kurdistanê şêwazê Başûr bi kar neînaye. Hindek devera azad bikin û di wan devera de şer biket û piştî çend sala wan devera berden, biçine Îranê an biçine Tirkiye û piştî çend sala careka dî vegerine ve. Wekî 75ê, wekî 88ê, wekî 91ê ku sê çar cara me şikestin înayne. PKK şêwazê medenî eskerî bi kar înaye. Îtimada wan, piştbestina wan pênc sedê vê gavê heta deh sedê ser leşkirî ye. Not sedê ser meselêt fikrî, felsefî, aydiyolojî ye. Û şnîka ser meselêt rêkxistinê ye, ser meselêt gorankariyanet mirova de, çêkirina mirovan, kesayetiya mirovan, şexsiyeta mirovan. PKK mirovê şoreşger û têkoşer li Qendîlî çênekirine. Yê li Amedê çêkirîn û yê Stenbolê çêkirîn û yê li her bajarekî Kurdistanê çêkirîn, li Rojava çêkirîn, li Başûr çêkirîn, yê li Bakur çêkirîn, li Ewropa çêkirîn. Bo ji ber ku çêkirina mirova li defwan pir giring e. Pir giring e. Wextê PKK şer diket, PKK gerîla, eger mebesta wan gerîla bin, gerîla nebû rizgarkirina Amedê û Şernexê çêbûyne. Gerîla yê bo rizgarkirina Kurdistana mezin çêbûn. Dirûşmê wan a, dirûşmê KCK'ê, Kurdistaneka rizgar û miletekê azad. Negotiye Amedeka rizgar û ew ê diye Amedeka azad. Negotiye Şernexeka azad û Şernexeka rizgar. Kurdistaneka azad û Kurdistaneka rizgar. Ocalan dibêjî em behsê sinor avakirinê nakin. Bila sinor li wêrê bin an ne li wêrê bin ne giring e. Bes em sinora nas nakin. Nûke em di kongira neteweyî de keneke de û di kecekê jî de û di kongira gel jî de û di van hemû saziya de ev ê girêdayî tevgera rizgarî xaza Kurdî Bakurê Kurdistanê û her çar parçeyên Kurdistanê em sinora nas nakin. Em sinorên Kurdistanê nas nakin. Em bo parçeka Kurdistanê xebat û têkoşî nakin. Berê xwe bidê yanî wekû Kongira Neteweya Kurdistanê. Li Amedê tiştek bû em piştgiriyê lê dikin. Kobanê bû em lê dikin. Başûr bû lê dikin. Hewlêrê bû lê dikin. Kerkûkê bî sibahî berjês Mesûd Barzanî bête girtinê ew dîfaa evrûke em ji Ocalan dikin dê ji Mesûd Barzanî jî kin. Eger Celal Talebanî mişkilek bû çêbû ew dîfaa ji Ocalan dikin dê ji wî jî kin. Eger tiştek bi serê Partî Demokratî Kurdistan û Yekîtî Nîştimanî Kurdistan û Goran hat eger li ser eynê eynê fikr û felsefe û rastiyê bin Di xendeka gel û welatê xwe de bin piştevaniyê li sera miletê wan bikevine belayekê wertayekê eynê helwêstî dime berî wan beramber wan jî hebî. Ji ber hindê gerîlla leşkirekê kurdiyê Kurdistaniye. Leşkirekê Kurdistaniye hemî gel, hemî netewe, hemî dîn, hemû olê Kurdistanê di nav de ne. Ji ber hindê eger êk tesewir biket Qesifkirina ya ya Başûrê Kurdistanê ji ber gerîlla ne, çi rastiyek ji bo vê nîne. Di salê heştiya de, di salê heştiya de, 79ê de, 75ê de piştî hingê dema îttifaqiye li navbeyna Iraqê û navbeyna Tirkiya çêbûn 15 20 kîlometra li nav hudûdê êk û du ve bihên, hişta wî wextî gerîlla nebûn, hişta wî wextî şerê çekdarî nebû. Dema hel dema yekrêzî û yekdengiya Iraq û Sûriya û Tirkiya Îranê dijî bizava rizgarî xaza Kurdî û şoreşê Kurdî hey, Hêşta Partî Demokratî Kurdistan û pkk hêşta ji dayik nebûbûn. Hêşta qirnê hejdê û nozdê bû. Qirnê bîstê bû. Destpêka çerxê bîstê bû. Heger mirovek mirovek wesa heta vê gavê wesa hizir bike ku em dikarîn di xendeka Tirka de ya di xendeka dijmin û dagîrkê di Kurdistanê de şên mafê di Kurda bi dest bînîn bêguman dîtineka şaş e. Ji ber hindê. Em wekû Kongreya Neteweya Kurdistanî van roja jî di civîna ya ya Brukselê de hate pêşniyarkirin em konseyeka leşkirî pêk bînîn. Yanî li cihê tu bêjî gerîla derkevin. Erê eger gerîla Şingalê neban nuke fermana 74 û 5 jî li Şingalê çênebiba? Erê eger gerîla li Mexmûr neban nuke DAIŞ di Mexmûr de neban? Eger eger gerîla li Celewla neban nuke ew dê li Silêmaniyê de neban? Bêguman te hêzek heye. Dema ev nuke li te diqewimît tu dikarî hêzeka ya ihtiyat pişta te heye. Em mihalê dikin bizavê dikeyn konseyeka leşkirî çêkeyn. Em nuke eger eger ev enekese û hizbê dî hez bikin, bihên biçin piştevaniyê digel HPG û YPG bikin, gel YPJ bikin, dikarin biçin digel asayîşê û leşkirê Rojava pişkdar bibin. 2000 mirova ben an 10000 mirova ben cihê wan heye. Em dikarîn li Başûrê Kurdistanê serkirdayetiyeka leşkirî navbeyna hêzê çekdarê Yekêtî û yê Partî û û yê PKK û yê yê Şingalê bikeyn û serkirdayetiyeka leşkirî dirust bikeyn. Çima ne? Eger em dirust bikeyn kî dibêjte me ne? Weko dî, eger eger evroke gerîlla ji Başûrê Kurdistanê xwe vekêşin, erê Tirk tê da nabin ma? Ma hebûna gerîlla metirsîdartir e an hebûna baregayê Tirka û yê mîta Tirkiya di hokê de? Pisyar ew e, miletê me baweriya wan pitir bi gerîlla têt an bi mîta Tirkiya têt? Eger dewleta Tirkiya ew bîtin, Danpênanê bi heq û hiqûqê di Kurda biket, çima heqê Kurdê di xwe nadetê? Ew e eger el eqrabûne ewla bil me'rûfî, eger Kurdê di xwe bikujît û bigirît û serjêket bajêrê di wan, baş e eger eger destê wan bigihîte başûr ew di çi liket? Heta duhî ji bo berêz Mesûd Barzanî wekû serokê xêlekê ya wekû serokê nizanim eşîrekê wesif dikir. Rastî ev sifkatiya Tirkiya bi serokê di me diket, Bi berpirsê me diket û bi serokê herêmê dikir, ew ber ew sifkatî her cihê xwe da ye. Bes vê gavê berjewendiya wan bi me heye. Çawa dema belê dema Saddamî digot enhî kakat bi kakat, ez ê dê kaka bi kaka xilas kurda bi kurda xilas kem rast e. Yanî Saddamî serketineka mezin îna dema salê heştiya da nakokî li navbeyna partiyê siyasiyê di Kurdistanê çêkirî kuştin kir. A hereka kurdî her bi kuştinê ve çûye. 64ê heta evroke Partiyê siyasî di Kurdiyê bi qirka ê ku dive, bi serostoyê ê ku dive, hind şerê dijminî nekiriye, hindî şerê ê ku du kirî. Hind ji dijminî nekuştine, hindî ji ê ku du. Divêtin bi zava rizgarî xaza Kurdî, gencê di Kurda, rewşenbîrê di Kurda, siyasetmedarê di Kurda ser vê bisekinin. Em çawa vê xwînrêtinê rawestînîn? Em çawa vê nakokiyê nabeyna Kurda da rakin? Em çawa nabeyna Hewlêr û Qendîl xweş keyn? Çima serokê bêjin Partî Demokratî Kurdistan Berêz Mesûd Barzanî û Berêz Mam Celal û Newşîrwan Bo jî peywendiyê wan gel Qendîl xweş nabin. Çima peywendiyê Ewropa û Kurda û Rojava xweş nabin? Erê ma eger hato çu em ewroke sinorê Sêmalka rakeyn ku her dola asayîşa me ne, her dola pêşmergên me ne, kîj dewleta dinyayê dê dê miariz bît? Eger em hudûdê dî gela rakeyn kîj dewleta dinyayê dê miariz bît? Eger em xelkî azad keyn biçine Şingarê bêne ve ewê rojê me hende pare îna bûn, me daxwaz ji hikmeta Duhokê û heta serî ji me daxwaz kir em hende tişta bikirîn. Bo xelkê Şingalê bibin ew ê ser ser çiyay bahê 50,000 dolareka gotî heta kîsekê arî jî hîn nikarin bibin. Kîsekî jî ne ku bahê 50,000 dolar e kîsekê kîsekê arî yanî belê. Heta serî kî bû we daxwazî lê kir? Hemî dam û dezgehê peywendîdar ew ê rê diden ku xelk biçite Şingarê, tişta bene Şingarê nehêlin. Çendîn wefd şand li vêre hene, Yê siyasî, yê fikrî, yê rewşenbîrî, yê edebî, yê tewdî. Nexê, YPG nexê, bo xelkê, bo xelkê bin çadira YPG pêwîstiya wê bi me nîne. Çunku ew ê dîzik çêkir şê çimbilkî jî betê, nûnerê Emrîkayê li wê rê, teyara bo dibend, ew ê dî metara li hey li wê rê, nûnerê Rûsya li wê rê, baregayê Emrîka, baregayê Fransa, baregayê Rûsya, baregayê Îtalya li Rojavayê Kurdistanê hene bo melumatê di va biradera. Û dewletê xerbî, dewletê şerqî dest rojavayê Kurdistanê bernaden. Bo ji ber ku tenha hêza dikarîtin xwe li ser erdî bigirîtin û hem xudan esker û hem xudan fikir û xudan felsefe û xudan aydolojiya û xudan bername bo rizgarkirina rojhelatê navî ji vê qeyranê ji vê êdî xelkê rojavayê Kurdistanê ye û projeyê xweseriya demokrasî ye. Ev êdî kesê ji me çi proje nînin. Ka tu bû min projeyê başûrê Kurdistanê bîne, nebû başûrê Kurdistanê bû gundekî. Projeyê wan bîne bije bo vî gundî, projeyê wan eve ye piştî pênc sala cokê di vî gundî dihêne çîmentokênê, piştî pênc sala dê ava vî vî gundî diçîte bin erdê, piştî pênc sala dê ev gundeş têla wayê re xilas bî dê kareba wan bîste 24 saet. Doktor pa çawa em 25 sala dijîn? Madem me proje nîne yê 5 sala pa çawa ye 25 sala em dijîn. Pisyar. Xwe ev jîna em tê de jîn jîna mirova nîne. Eger jîn bît her kesek dijîtin. Yanî eger eve jiyan bît bêjine vê jî jiyan bi rastî jî eve ne jiyan e. Ew jiyana tu nikarî 25 sala karebê bi hawelatiyê xwe dabîn bikey. Ew jiyana tu 25 sala 26 sala ji noto êkê were ku bi milyonan dolara rojê têne berîka te tu nikarî meaşê çar sala yan yê çar heyva bi hawelatiyê xwe dabîn bikey. Ew jiyana tu nikarî heta nûke misteşfekê vekeyî xelkê te biçît Ewropa xwe derman biket. Ew jiyana tu bo sefrekê biçiye Ewropa. Ew jiyana tu nikarî hawelatiyê xwe ji vê rê vekeyî. Jiyana Kurdistanê hemî di metirsiyê de ye. Yê masiyat înin kenet avêd me de ji bo hindê xerzê masiyêd me bixwe ney. Yê di marêd kubrat înin berdene çiyayêd Kurdistanê de li vê rê zêde bin. Yê singîd înin berdene bajêrêd Kurdistanê yê diyê. Êdî hemî fikr û felsefe û jehra xwe hemiya êxistî. Kurdistan welatekê bêxudan e. Kurdistan wekî bîkekê ye bes çi xudanê tu wê nebin biparêzin. Me ew xudan divên vê bîkê biparêzin. Xanî berî 300 sala dibêjitin lewra ku cîhan wekû erûs e ya wî ye dide dest şîrê rûs e. Cîhan wekû bîkekê ye bes ew bîkake ya şîrekê rûs lepa da yê miharbeket yê biparêzitin. Bêy êketî û êkrêziya Kurda, bêy birayîniya Yekêtî û Goran û Partî Demokratîk Kurdistan, Bêy birayîniya Mam Celal û Newşêrwan û Kak Mesûd Barzanî, bêy birayîniya wan digel PKK û PYD û HDP mumkîn nîne ew bikarin ne xwe biparêzin, ne hikmê xwe biparêzin, ne jî Başûrê Kurdistanê biparêzin. Ev jiyana hosa her 24 saeta tu tu tiştê te bi nav milê te ve DAIŞ hat û û eve wê dî Ceyşi Şe'bî hat û eve Îran eve Sûriye Tirkiye kes nabê te vê jiyanê. Ew jiyana îstiqrar ew e ku muwatinî hawelatî yê li mala xwe rûniştî bî jiyana wî ya temîn bît û bizanît hêzeka hey wî diparêzît. Ev e giring e. Çênabît tu biçiye Şingarê bêjî welehî eger hîn piştevaniya min nebin dê dest şewa berdem. An tu biçiye Mexmûr bêjî eger hîn piştevaniya min nekin dê an jî Kerkûkê bêjî eger hîn hûn nekene em dê sibahî bêjîn Cêş Şe'bî an DAIŞ an jî Heşdê Şe'bî bila bêne Kerkûkê de. Ev e bêguman ev tehdîda li ser hawelatî ev e xeter e. Zor can e. Doktor em dê li vî demê mayî çîne ser rakirina parêzbendî. Angela Merkel evro ke dibêjîtin ku li Stenbolê bû wê kombûna mezin a evro çêbûy ku li Stenbolê dibêjîtin. Rakirina parêzbendiyê li ser parlemantarên HDP'ê yên Kurd û yên Tirk jî karesateka mezin dê li dîv xwe raînîtin. Çinku li dîmayê ev wextê parêzbendî rabû tebîî bît bêne dadgehkirin, dadgehkirin bêne desteserkirin û zîndarkirin û heta dîmayê. Û teman dem da vê çendê jî rond ket ku dibêjtin zor fere û pêdivî ye Kurd wekû Tirka mafit hebûna Tirkiyeka serbixwe û azad dihebît, xembar e jî li rêtina wê xwînê ew e ku evrûke li Bakurê Kurdistanê çêdibîtin. Xwendina te çi ye bo rakirina parêzbendiyê û evrûke bo çûnên Angela Merkelê? Rakirina parêzbendiyê an jî mafê destlênedanê ya perlemantarê Kurd çi kêmasî ji bo Kurda tê de nîne, guneha Kurda jî nîne. Dê piştevaniyeka dî dete Kurda ev e? Belê, zan çawa ye ew xwe ew dîtineka heye. Dibêjin dijminê te çend xeletiya biket, çend xeletiya biket ew qebrê xwe dikolît. Berê carekê pisyar ji Mela Mistefayê kir, Xwedê jê razî bît, gotê gelek kes yê çin yê çine di nav dijminî de, yê ji nav me diçin, yê me dihêlin, yê çine nav. Gotê ew du îstifade hene. Ew yekem car dê çin nav dijminî de dê mirovekê bêxêr li dijminî zêde bît. Ya duwê nav me de dê mirovekê baş cihê wî girît. Ev rast e. Yanî Tirkiye jî çend çend xeletiya û kêmasiya biket, Çend tawana biket li ber çavê civaka navneteweyî dê reş bît. Nurke Tirkiya ketiye. Dezgehê di mafê di mirovê cîhanî de Tirkiya sifir e. Ji astê ragihandinê de Tirkiya sifir e. Di nav û dezgehê di leşkerî de eger tu bibînî di NATO de cihê Tirkiya hêdî hêdî lawaz dibîtin. Tirkiya di mafê mirov de û di meselê demokratî de Tirkiya nema. Kar vedanê biryara Tirkiya her saeta hatin. Amerîka helwêstekê tund dijî Tirkiya diyar kir. Yekêtiya Ewropa, dewletên mezin hemiya û nike Almanya jî û dewletê dî jî Rûsya jî hemî dewleta. Çima? Ji ber ku ew dizanin ew aştî û azadî û demokrasî û birayetiya Kurda li Tirkiya daxwaz dikir, ew emanetek bû, zemanetek bû bo parastina berjewendiyên îstratîjiyet rojavayî. Û bi wan jî da ku nêzîktirîn hevpeyman helîfê Tirkiye Almanya ye. Eger Almanya evroke helwêstekê hosa beramber Tirkiye hebît, bêguman dewletê dît NATO de hene li Tirkiye hene, hema berî çend sala gotiye berê bêjin çênabît pêla pistalê xwînê Tirkiye bêne ser mehfîlêt keskêt Ewropa. Lewa jî wan gotiye eger Tirkiye bête Yekêtiya Ewropa de çêdibî sala du sê hezarê bîtin. Yanî sala sê hezarê Tirkiye pişte Yekêtiya Ewropa de. Li vêrê rakirina mafê parêzbendiyê bo Tirkiya bo Tirkiya zerar e bes bo Kurda zerar nîne. Çima zerar nîne bo Çimku ew xelk hemî dizanin Kurda hemû rêyêt aştiyê ceribandin, taqî kirin û giheşte vî vê sinorê yê girtî. Li vêrê dê çi kin? Ew mecbûr in dê karvedanê herêmî û cîhanî û navxweyî di nav Tirka bi xwe jî de dê peyda bin. Ev komploya Erdogan dîtina min ser Ehmed Davutogluy û li ser hizba xwe, li ser desthelata xwe, li ser hikmeta xwe bi xwe jî di karvedanê tirkî-tirkî hebin wekî çawa nûke karvedanê şîî-şîî hene. Zor jin e. Doktor dayê min berev dîmahekê ve çû eger cenabê te peyveka dîmayê hebît bi kurtî tu şêk here bikey. Wela ez dibêjim bila miletê me piştrast bîtin li Bakurê Kurdistanê şoreşa Bakur naşkêt. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê jî naşkêtin. Em hêvîdar în Başûrê Kurdistanê jî yekêtî û yekrêziya partiyên me yê siyasî û miletê me çêbibît. Rê biden Perlemanê Kurdistanê kara bibît. Yekêtî û yekrêziya xwe dirust biken. Hêvîdar în ew partiyê siyasiyê di Kurdistanê ew ê gelek nêzîk ji Erdoganî û AKP'ê ew ê nêzîkiyê bikene nêzîkiya sengera Kurda Kurdistanî û ji ber ku çarenivêsê kesê ji me Digel Erdogan û hizba wî nîne. Bi rastî mesela Erdogan û teqsîmkirina Tirkiye û jêkvebûna Tirkiye û sêçar parçebûna Tirkiye mesela dem e û dewleta Tirkiye ez mizgîniyê deme hewa li ser nexşeyê namînîtin û hêvîdarîn demekê nêzîk de her çar parçeyê Kurdistanê xweseriyê demokratîk bêne ragihandinê û em hemî destê xwe bikeyne têk de û sinorê Sêmalka jî beramber Birsî û hejarê di rojava bête vekirinê û şîrê zaroka bihêlin li wêrê darbaz bibîtin çunka ew pêwîstiya wan bi me heye. Doktor Kamîran Berwarî, zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serfirazî ye. Spas ya dikem, zor spas bi hewe jî, spas, spas. Belê bînerên hêja xweştivî, bê çendî em gehîştine dîmahêka xeleka evrûke ya bernamê heweya rojane êvara Badînan, hêvî dikem em şevin pîçek xizmeta heweyên berêz bikeyn. Heta muhîn û xelekeka dî ji vî bernamey, Jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.